Dem baş bînerên hêja Xoş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Gustîrk yan jî bêjîn helaqa hevjîniyê ji wan tiştên taybet e lê dev geleka xelkî. Lê caran gelek pirsyar têne kirin jin boçî heleqê naketê yan jî zelam boçî heleqê naketê yan jî li ber û va jî jin gelek heleqê diketê û zelam kêm diketê. Evroke em van çend pirsyara arasteyî çendeha xelkê xwe bikeyn Erê ka çi taybetmendî evê heleqa henê yan jî bêjîn ku sîrka hevjîniyê li defte heye. Bîner bin ji bo dîtina evê xeleka henê. Tu xêzandar î yan ne? Nexêr ne. Bijin eger te xêzan pêkî na tu dê heleqê kê yan ne? Wala çi bijim nûke di ziram de ekîd dikim. Heleqê çi taybetmendî li defte heye ji bêjin gustîrkeka dîtir hema? Wala çi bijim ekîd ferq e. Çunku ew gustîrk ya caniyê ye gelek ten tiştekê can em gê secikekî ketê seçekî bo heflekê tiştekê di gustîrkî ketê geleka can e. Heleqe taybetmendiya xwe xasa heye ji min xwe ve. Ew tiştekî dî ve girê de. Tu nabînî hindekî teyn ne xêzandar in û heleqê dikenê? Belê, ekîd ya hey min a dîtî ya min şe ya hey. Bes bo çî? Wala çi bêjim bo çî? Çi bît ew jî bira ye tiştekî dilê dilê wî de hebîtin vê te pindê derêxîtin. Mînî dîf rexbet e xwe lazim e vê xêzandar helaqê bikitê ne ne xêzandar jî vê nekitê. Heleqe Jin ya zelamî û ya jinkê. Çi çi modêlê li dev hewe hene? Çi modêlin çawa nê eger tu behs bikî? Ev modêlê nîne, me yê tînayîn, heleqene û gustîlke. Pêk bine. Ev ê jin afretê ne. Ev afretê ne belê. Temam yê zelama çi modêl hene? Heleqe û gustîlke. Ê heleqe. Heleqe ev e. Pitir afret tên kirin yan. Ferq hene her du pêk ve tên. Bijîn çunkî hukmê ku ya zêrî wek şer'en ya heram e. Eger em sinet e ya zîvî. Duke çend xelekî têtin kirîtin çend. Baş dikirin. Zelam exlebe zêrî nakenê zîvî îstîmal dikin. Çunku bû sinetî wekî dî jî jantir e ji zêrî. Belê. Cara êkê hindek tên pêk ve ne jin ku zelam pêk ve tên. Tên. Belê tên. Xitoba ewil êkê. Xitoba a dikirin bo bo zelamê dikirin bo jinkê jî dikirin. Tu tu bi xwe xêzandar î? Belê. Ê te dikana gustîrka heye tu nakê. Na mere bê heleqe. Heleqe na walla ji me ji me yê tarê kirî heleqe. Boçî? Xwedê ma çi bijime te bes em pîr bûyîn. Erê walla. Hema ne şert e. Tu heleqê dikê yan ne? Heleqe min bîdayê dikirê nûke nakimê na walla. Destpêkê bijîn te dikirê û nûke ne? Erê walla. Anku tu dibînî heleqe bo demekî tune ye? Na walla bes hema bo zelamî ne henda giring e ku Ez wisa dibînim yanî ne. Bes ber û va jî bijîn afret pitir dikenê ji zelama ma ne? Erê walla afret dikenê. Tu heleqê dikê yan ne? Xwedê me şiniya xwestî. Ka sekêne destê te? Afo. Me şiniya xwestî bes hêşta me heleqa we nekirîn. Aha. We hêş nekirîne? Me destpêkê elesos xwe çin kirîn. Yanî nûke hîn hatîne bikirin yan çawa? Bele me tatê bikirîn. Aha. Te li bere bikê yan jî dê fetrekê kê? Xwedê dike neke Xwedê hez kir. Bijîn tu yê hek bijîn mutehemisî ku bikê taybermendiya xwe heye heleqê li defte? Ere wala hay çawa nîne. Hinek cihêliyê hey bîtin xêzandar e jî û heleqê naketê. Bo çî? Xwedê her kê zewqekê hey. Hindek ku hez nakem kenê, hindek hez kem kenê. Cavê nekenê we diyar e tiştekê dî hey berev. Anî hez nake yekê dî pê bihesîtin ku. Anku wek bijîn pisyar e li pişt heyne eger neketê mane? Belê. Ez te li bere bikê. Kê Xwedê hez kê dê destê min bît û. Pîroz bît. Spas kê ku. Eno ke du modelê tayîn, tayî naqşî tayîn û sade. Vîca hindek ben na naguherin çi cara tarîxa xwe ser çê dikin. Tarîxê û tarîxa zewacê. Tamam. Eger em bêjîn kîşkî modêl li xelk pitir kîşkê dibetin? Kîş modêl? Pitir kîşkî ji wan a? Nimûne ev e bêjîn sade ne û ev e bijeka nexşî tê de. Pî kîşkê pitir diben? Wek hevekê tenê dîvzaqê xwe yê sade diben, şebab jî neqş diben. Bes ev e tu nabînî pîçekê hema wekî gustîrkê ne an ne? Ne ne heleqe ev e. Erê heleqe bes. Bes modela vê eno ke neqş e. Vê diben an e? Nexêr. Hindek cihêlî hey bijîn ne xwedan aile bes. Bijîn ne xêzandar e û gustîrka heleqe diketê bijîn ya hevjînî. Bo çî bi dîtina te? Walla bi dîtina min ke çi bêjim te yemkin bo caniyê biketê ew wisa bîte ger bêjî jî kiçik bala xwe jê veneket yemkin wisa biketê bes ya ji min ve bêjit bo caniyê. Bêjî jî dibêjit bo caniyê ye. Madem bo caniyê bîtin hema xelk xir diketê yan ne? Bi xwedê çi bêjim te her ku heza xwe. Sehkî eger vêrê bijîn bo caniyê bîtin dike taybetmendiya xwe dê ji dest detin mane? Çunkî tenê bo wan heye vê xêzandar mane? Bele rast e dê taybetmendî û kesatiyekayî bil yanî dê te guhartin. Te çi cara nekiriye? Ebed. Bele. Xwedê heta Xwedê hez ket. Tu xêzandar î? Bele, elhemdulillah. Ka destê te tu heleqê dikeyî? Na wala heleqa ne henda giring e li def me. Boçî? Xwedê ma min berê de nekirê ama tiştekî tebîî ye li def min. Ev çend sal e tu xêzandar? Barke 96 were. Hingê jî te nedikirê? Na ne hema li bîdatê min nekirê û heta nike. Xêzan hate gazindê nake? Na na elhemdulillah çi gazindê nake. Pa psiyorekî pitriya cora Afret diketê bes beramber zelam nakenê. Bû çî? Û eger jî afret neketê zelam gozindê diketin. Bû çî? Barke ez çi bêjim ev girêdaya yani navbeyna wê xêzanê ve yani ne tişteke tiştekî am ev bona min am bit. Li def me bixwe bidayetê de ne min kirê ne xêzana min nekirê û tişa ji me çu ew dil Xêzana te jî nû kenaketê? Jî naket. Siruştî bûye. Adî bûye, tabiî bûye her wext. Me pisyarek heyî babetekê heyî li ser helaqê. Carê hewa çi modêlê helaqê hene? Em çi bibînîn? Nûke du du modêlê teyîn mane? Eva sada û eva nexş. Bele. Pitir kîşkê diben xelek? Pitir yê sada diben. Û eva dîtir ya kêm e? Ew ji wê jî diben bes yanî pitir ya sada diben. Nûke bêjin yê zîv yê zalama pitir yê nexş diben. Bes afreta ekse bêjin pitir yê sada diben. Vêga vê yê zalama ev ê têne deh me bêjinî meselen heke em bêjine me ka bo zalama hema em bêjinê bo zalama nîne. Hema ekse em bêjinê bo zalama heram e herin yê bi xwe yê zîvî bikirin. Mesela ke gelek ew dîke mesela zava dibêjit padê hema ez xitobetê pêkem û şeva em dikene tilêtê got û piştingê dê deme wî em wisa deynê. Mesela ke ma zalamek tenê bêt bêjit ka bû mehele qan got sîrka em nafirîne zalama derî. Yanî nûke el bijîn li vê dukanê li defter tenê an def hemiya? Xwedî evê helalî heramî bizanit evê dibêjtê yê nezanit jî hema dê firoştê ev xwe bo zalama ne helal e. Evê zalamê diben va diben. Elel ekser yanî em bêjin yê bi xwe yê zîvî bikirin bes heke gelek îsrar kir yê sade diben gel. Hindekî tên tenê ye ku dibêjin dê bo şevxena yan xitobê kene destê yê ku piştî. Em wisa wê îtîfaqê de yanî bêjin heke yanî heta em dê piştingê bi xwe dê zîvî kirîn em dê bes kene tilê tê ku do şeva xitobe dê piştingê dê ez deme dayika xwe an dê deme bîkê em wisa deynê em wekî dî îsrar bike bê dê kemê û ez heram nîne û em bêjinê nîne bot. Weke ya te zîv e ma ne? Ya min zîv e. Gelekî teyîn gotî hemal emrekî ye heleqe û pitirî evê me dîdar pê kirî heleqe ber nîne. Dîtina te heleqê çi taybetmendiya xwe heye? Tê heleqe ela satr heleqeke wekî wekî jinkê û zelamê yanî wer rabtekê heleqa manewî mirov di mirov çûne di heleqekê de yanî wekî rabtekê ye ku heke heleqe neke. Xusûsiyeta xwe û taybetmendiya xwe heye? Xwedê yo heye yanî dev xelkê me yanî bên bi gavê mesela heleqa xitûbetê yanî çend çend salî pê ve biçin gela ca tên muhtac bin hemî tişt firoşin bên manî heleqa ya xitûbetê ez nafiroşim yanî. Anku bi dîtina te hekî dibêjin xelet e êk bêjîtin hema heleqa bes bo demekî ye nûke bijîn tu yê bi emrî jî bes gel hindê tu dikê. Ne heleqa hema vê hekî wekî xuda nî wefadarî gel ê ku du hebit jin ku zalama vê heleqê dixwe ewî dî neken êdî ku. Yê heleqe nîşanandiye ku yê xêzanan yê destgirê daye. Belê bes yê xêzan nebîtin û heleqê bikete ber xwe anizon ji ber çi ye? Te li bere bikê? Eger pişte xêzan pêkîne? A mustemir dê destê min dabîtin û ji destê min nabîtin. Sehke destê te, ka destê te? Tu heleqê nakeyê mane? Bo çi? Xwedê çi ji bo vê ranîne ka ez bikemê an ne. Bes min ci wextekî dikirê bes vê nakemê. Eger bêjîn mal xêzan gazindê nake tişte? Ne wala çi gazindê neket. Li vêrê bes eger afiret neketê zalam gazinda jê diket mane? Xwedê ez xwe çi gazinda jê nakem ka biketê an neketê bes. Xêzana te diketê? Ketê. Û nabêje te tu bikî? Xwedê çi ca behsên dê nekî ye. Ne Allah. Çi taybetmendî li dev te nîne heleqê? Ne Allah ma tiştekî adî ye ka bikemê yan nekemê. Ev xwe. Destê mirovê baştir e bes. Madem baştir e tu nake. Zewqê min ser nîne. Hewa çi heleqe hene, çi modêl we hene? Heleqet dawata ye bîkozava sade ne û yê zergon û yê neqiş. Nuke ev ê bêjinê du pêk ve ne ev ne. Ava kî va avê hatî. Ava diben. Ev gustîl kan heleqe? Gustîl û heleqe pêk ve. E. Aglabet ji va diben nuke. Hîne dena zalama jî? E. Yê wana kişkin? Sade ne. Aglabet sade diben. Ev e. Ev ê tosa sade. Û kîşka pitir yê ziraf an ev ê pehen pîçekê? Ne ê zalama ziraf. Û yê afreta yê dî diben yanî ev e nuke ava kîşkî vê diben. Afreta va jî diben bes kêm. Ev ê min nîşa da ew pitirê hemiya diben. Tên bêjin tenê bû fetrekê ew piştî hingê mesela yê zîvî çunkî pitiriya cara yê zîvî dike. Zalama wesa ye. Yanî dê kewê meselen edetê me doke meselen dê bî bî ev dî deyka bîkê kirît bo zavay. Piştî hingê dê firoşit an dê dete bîkê dê zika zîvî. Tu xwe xêzandarî? Eh. Te heleqe heye? Ya zîvî ye. Çi taybetmendiya xwe heye heleqê li defter? Gelek e. Yek ji wa kenîşaniye bo rojeka jinînanê. Ya cana tiştekî. Gelekê gelekê teyn gelekê teyn bijîn heleqê nakenê. Ez dibêjim ya xelet e. Yanî xastan heke min mirovî heş hevjîna xwe biketin ev e gelek e bo mirovî li def mirovî. Belê. Pirsyareke bikin tu xêzandarî yan ne? Nexêr. Tu heleqê dikê? Xwedê heta nûke ne. Ne. Kasekê ne destê te. Niza ya te niza bila bîner bêjin ka ev heleqe ye yan jî ne? Bawer bike ez xwe nabînim heleqe, heger bînin heleqe jî tiştekê zor adiye. Belê. Bijîn heleqê taybetmendiya xwe li dev te heye? Ekîd. Ekîd heleqe tişteke rimozeke di navbera gencekî de û xêzandarekî de. Rimozeke ferqiyeke hey ku tu dê çi ferqiyê di navbera xêzandarekî de hebît û gencekî de hebît. Ekîd ferq e. Nizanim hindek dîdar me kirin gotî adî ye yanî wekî hemî tişta. Ez xwe wisa nabînim. Ez xwe dibînim heger carekî ji bo me xêzandar tiştekê wekî bêjin ferenlik min ez helaqê bikeme tila xwe. Serçavê başî ser serê min serçavê. Mane ez dizanim tu xêzandar î mane? Bele. Ka destê te tu heleqê dikey? Nexêr. Bo çi? Wala nakeyne. E taybetmendiya xwe ya hey. Ê bes tu bo nakey? Xwedê me ya me kî dikirê me vê gavê ya danan dî. Bele. Tamam. Gelek cara hindek cihêliyê hey xêzandar e wekî te bes naketê. Tu bînî egerek bo heye yan ne? Ne wala hindekî hey hej gustîrka gelek diketin û hindekî hey hejê naketin. Û yekî hindekî hey hej saeta diket, gustîrka diket geleka diket. Û hindekî hey hejê naket jî. Çi xêzan dibê arîşe nînin lê gelek cara sera wê parça geleka biçîk zor arîşe çêdibin. Gelek cara zelam heleqê naketê lê qebîl naketin xêzana wî neketê. Tiştekê seyr e. Nexêr. Belê. Tu heleqê nakeyê manê? Nexêr. Cihêliyê hey bijîn ne xêzandar e û diketê. Bo çî? Kirêt e gelek. Heke mirov neyê xêzandar bî tu helaqe bike tê ya ji min ve ne can e. Ew dikenê ev ê min gotî şexsiyeta we kêm çi hindê nizanin min gotî helaqê kete ber xwe û çi esas bo nîne. Bilakis ew dosta min keçika jî ji xwe veket min gotî belkî Keçikekê min gotî sehketê bes dibînî heleqa li ber dê re esen çavê xwe jê wergerît. Bes gava ez neyê bijinim ez heleqê nakim. Çika min îna dê hîç nîke min. Tu bînî bijin heleqê taybetmendiya xwe ya hey? Xwedê heleqê taybetmendî wextê mirov min gotî zewacê bike bi xwe yekê bixwaze heleqê di di wisa taybetmendî hebit. Bes heke min gotî nebit heleqê ne. Gustirî got kemê Min hez ya ser gustîrkeyê bes heleqe tiştekî dî. Belê. Tu heleqê dikey ka destê te? Na wala ez nixwe nakeve destê xwe. Bo çi? Bo aqlê min jî namirin. Jîn destpêkê were tu nakey? Ne lor destpêkê ez nakîm, ma ji berê were ez hez heleqê nakim. Mal gazinde ye nekirî ne? Ne ne hindek cara bêjim tu bo nakî bêjim aqlê min jî namirin ez bê adiz bim. Belê. Bes eger afret neketê, jin neketê zalam gazinda diket ma ne? Belê. Pitiriya cara heleqe pitir kor dikirin yan kiç dikirin? Kîj kiç herka? Welle eglebe keçik dikerin pêderê keçik dikerin. Heleqe tên yê xwe kiç yê keçika mane? Belê e. Zalami tên yê kirin yê zalama? Belê e. Zalam jî dikirin heke xweş dikirin heke gerek xwe hela bazê ser heleqe gerek. Tamam. Pitir nûke eger ev e heleqe ne mane? Ev e heleqe ne yê tên yê sade yê tên ev ê cinkane kiçikane ev e tasa morî dide. Pitir heke dibêjin yê çi diben yê sade yan ev ê modêl? Xwedê modêla dibin heke dîf modêla ne eglebe modêl çin pêtir çin. Tu bi xwe xêzandar î yan ne? Belê e. Tu heleqê dikê? Min nekirine nakime. Bo çi? Xwedê hema min nakime hema. Ca te dikana zîvî heye hema hero êkê bikê. De ez şim hero êkê bikime erê wala bes hema min nekiriye. Tu nabînî gelek cara zelam naketê heleqê dê bêjî tu sirûştiye bes wekî afret neketê xêzana wî neketê dê gazinda ket mane? Belê e. Bo çi? Zalam bu zalamî nexweş e heleqe dikete. Niza ema edêk sifat ya zalamî heye heleqe bo wî nexweş ney mirtah di heleqê de. Belê. Ka destê te tu heleqê dikî? Belê. Kî? Te çi cara neyê xistiye yan jî? Na na çi cara nax. Çi taybetmendiya xwe li dev te heye heleqe? Dê giring e gelek heleqe piştî mirov te xudan hevjîn heleqe giring e gelek. Tu nabînî hindekî teyn nakenê? Xwedê ew vica hindekî teyn bo zewq nakenê ema hejê nakenê ew tiştekî dî hindek jî bes ez bijim yanî bikenê gelek cantir e. Yanî heleqe gelek tiştekî can. Cara hindek meremên dî yê li pişt heyn eger nekenê yan ne? Xwedê hindekî teyn tosa ez bijim. Bes yanî heleqe remzekî can e îhtirame gelek can e. Çîn bijîn te axneka can gotî hem rêzgirtineke di navbera du kesan de ma? Taban rêzgirtina gelek e baş. Ev parça biçîka zîvî ramaneka geleka mezin heye. Ew jî pêkvegirêdana du kesan e. Vêca ev pêkvegirêdana henê çi hecêkirin û viyaneka mezin di navbera wan de hebîtin û bijîn Xwedayê kiribina rizqê êk û du. Paşan ev e bibîte nîşana pêkvegirêdana van her du kesan. Lê caran gelek kes taybetmendiya evê parça henê ya zîvî çi jî ya zêrî çi jî ya her çi bîtin ji dest te didin. Ji ber hindê pêtivî ye her kesek ji me her tiştekê di vê jiyanê de taybetmendiya xwe hebîtin, em jî mafê wê taybetmendiyê bideynê û biha û rêza xwe li def me hebîtin. Bi vê çendê bernameyê evroke dê bi dumahî ketin, lê bîner bin bo xelekên bihêtin. Xatire hewe.